Ev dem hemû demê we xweş be zarokên xweşik û delal. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Kulîkên Jiyanê bi werin im. Ji xwe em hemû zanin ku werzê yekê ji dibistana xilas bûye. Anha bi du meh jî hene em derbasî werzê di dua bûne. Mijara xeleka me jî wê ser vê yekê bê. Em ê werin vê mijarê jî bi zarokan re parve bikin. Em werin destpêkê we nas bikin, piştre mijara xwe jî were parve bikin, temam e? Temam. Em cem vê keçika xweşik we dest bikin. Raş Ceyda, navê te çi ye? Şikir. Şikir çi navê xweş e? Şikir kî ji te re pora te çêkiriye? Cam. Pora te pir xweşik e ha. Çend sal î Şikir? Deh. Deh sal î maşallah mezin î. Refa çend dayî? Çar. Refa çar e. Cê hatî dibistana xwe de ne? Her bijî ji te re. Kam werin cem heval te jî. Navê te çi ye? Cûdî. Cûdî. Tu çend sal î Cûdî? Heşt. Heşt sal î. Tu jî çi dibistanê ne? Refa çend dayî? A yekî. Refa yekî? Cê hatî? Gelekî jê hatî. Her bijî ji te re. Werin cem te xweşikê. Her te hevala. Navê te? Hemrîn. Hemrîn çi navê xweş e. Kê ev nav te kir? Metkan. Kê hilde ji min dengê te kir? Dengê te nayê ma hilde neke. Kê ev nav te kir? Metkan. Oo Metka te navekî pir xweş te kiriye ne? Tu çend salî Hemrîn? Heşt salî. Tu jî çê dibistanê? Eh. Her bijî ji te re. Jêhatî weke hevalê xwe yan na? Belê. Tu gelekî jêhatî. Tu ji wan jêhatîtir î? Tu ji wan jêhatîtir î? Çima? Ez jêhatî me bes ne ew ji min ji gelekî jêhatî ne. Ha, e tamam divê tu jî bê weke wan ke jêhatî ne? Eh. Tamam a. Tu çend salî? Deh, na 11. 11 salî. Û navê te? Delal. Delal çi navekî xweş e. Tu jî weke navê xwe Delal î ha. Delal tu jî çê dibistanê rast e ne? Rast. Tu refa çend dayî? Pênc. Her bijî ji te re. Werin cem te xweşika. Navê te çi ye? Hemed. Hemed çi navekî xweş ser de ye. Hemed çend salî? Ez neh salî. Neh salî tu jî çê dibistanê ne weke Delal nake. Tu refa çend dayî? Sê. Sê. Tamam ji xwe me got mijara me wê ser çi bê? Ser dibistanê bê ne? Ez ji wer bêjim min di werzeyekê de di werzê duwa din hakim derbasî werzê duwa bûne ji xwe. Di werzê yekê û di werzê duwa çi zehmetî hebûn wilo? Yanî dihsin ev werz xweş yan werzê dî? Pêkişin. Çima ka hemû ji te ve dest pê kir. Cem te ve dest pê kir. Mezin kîjan werz xweş e? Ê yekê. Ê yekê çima ê yekê xweş bû? Nû. Lenî xweş e. Xweş e. Tu jêhatî bi kîjan werzê de gelekî jêhatî dihsê? Werzê ewil. Tu werzê ewil jêhatî bû. Encama te ya dawî di spasnamê de çi bû? 99. Her bijî ji te re bes ewa dî çû ku derê yek maye. Ji? Ew elemeta dî çû ku derê. Pileya te jî çû bes divê di vî werzê de tu yê pileyê jî vegerînî ne? Eh. Her bijî. Werin cem Delal. Delal te jî got werzeyekê çima werzeyekê? Werzeyekê ji ber ku xweş e. Ji ber ku xweş e. Erê ji ber nûka destpêka dibistanê fa em ji dibistana xwe hez dikin ne destpêkê. Ma divê werzê diwa hinek melel çêdibe ne? Tamam. Tu jî jêhatî weke Hikmet. Te di werzeyekê de çiqas encama daye? 96. Her bijî ji te re lê ema çar pilê te mane. Kanî? Divê te wa vegerê ne di werzê diwa de. Lê xwe bidine te wa vegerê ne. Em werin cem te. Ê şikir. Werzeyekî xweş e. Werzeyekî ew em hemû ji werzeyekê hez dikin. Çima? Em ji werzê diwa hez dikin. Xweş e. Destpêka dibistanê ye. Min ji bo lo jê hez dikim ne? Her bijî. Ê niha valî te Mihemed got 99 min bi encama dawî de birine û Delal got 94, 96. Tamam. Te yê encama xwe ya dawî çend pile birin? Sed. Te sed bir her bijî. Mana tu vê derê şikir sed biriye ku ji çiqekê din e. Her bijî. Divê hûn di werzê dua de Hemû jî wekî şikir bû. Temam e? Her bijî ji te re. Tamam cem heval te jî. Hingî werzeyekî xweş bû. Hingî werzeyekî xweş bû. Hej werzeyekî dikî. Tu ji xwe çi dibistana xwe tu dileyîzî? Ji xwe çi leyîstika dileyîzî? Em tibê dileyîzin. Em tibê dileyîzin. Jêhatî tibê de. Gelekî jêhatî yan hinekî? Gelekî. Gelekî jêhatî. Hevalê te hemû ka pileyê xwe got. Ka tu ji me re pila xwe ya encama dawî bêje? 96 bir. Te 96 bir. Te û Delal weke hev biriye. Tamam ama divê tu wa çar pileyê dî vegerên ne? Divê tu xwe jêhatî bikî. Ê te? Encama xwe ya dawî ji me re bêje, ewlo tu ê te dibêje. Encama min ya dawî 99. 99 bû. Tu û Mihemed jî weke hev û Cûdî û Delal jî weke hev. Nexwe li vidir şikir tenê cû me sed biriya. Tê jî divê tu wê pileyê vegerîne di werzê dua de min xwe hemû jê hatî dikin. Niha wexta hûn çine dibistanê hûn saet çend diçin saet çend vedigerin? Em saet heşt Em saet heşt diçin saet yek vedigerin. Saet yek vedigerin. Navberê we çawa ne? Hûn çi dikin di dibistana xwe de? Em baş e be em ji xwe dilîzin. Hûn ji xwe dileyîzin jî? Tamam her bijî. Û dersê we xweş? Gelekî xweş. Kîjan wêneyê gelekî baş be gelekî hez dikê? Azman. Tê azman hez dikê? Hemû her bijî ji te re. Mano tu tê tîpa jî zanî. Tîpê kurdî hûn zanin? Hûn hemû tîpê kurdî zanin? Her bijî ji we re. Werin cem hevalê te nax. Na hevalê te got ji beşa ziman hez dikim. Tu ji çi hez dikê? Ez ji ziman hez dikim. Tu ji ziman hez dikê. Ziman hêsan e di destpêka dibistanê de ne? Erê ji ber lê yek ji ziman hez dike. Hûn ji bîrkarî hez nakin? Belê. Hûn jê hez dikin? Em ji hemika hez dikin. Her bijî ji we re. Tu çi kir? Ez te çi ziman hez dikim. Te tîpê kurdî hafiz kirine? Tu ji me re bêje? Ka ji me re bêje. A B C Ç D E F G H Ö I J K L M N O P Q R S Ş T V Ü U X W Y Z. Bes yek ji bîr kir. Ew çi bû? V. V. Her bijî. Soqekê jê re bî. Her bijî ji te re. Belal. Hevalê te hemû ka got min ji beşa ziman hez dikin ne? Tu ji ziman hez dike were tiştekî dî hez dike? Ziman. Tu ji ziman hez dike. Tu ji bîrkarî hez nake? Belê. Tu ji bîrkarî hez dike? Ji te re pirsekê bîrkarî bikin nexwe. 10 komî 6 çi qas dike? 10 komî 6? Zêdek e pa hevdan. Na zêdek. Kom. 16. 16 her bijî. Nexwe ka jê re çekê bêjin. Mezin bîrkarî de jê hatiye. Hejmarna bêjin berin bêjin. 14. Her bijî ji te re. Em her cem cano jî. Dê te Mihemed. Kîjan beşî hez dikî? Gelekî gelekî gelekî. Bîrkarî. Tu bîrkarî hez dikî? Ji weke Delal jî got ziman. Nexwe hûn hemû ji bîrkarî ziman gelekî hez dikin? Bes em hinekî ziman gelekî bîrkarî. Gelekî bîrkarî. Bîrkarî xweş e. Bîrkarî hemû hejmar in ne? Em wa kom dikin, wa kêm dikin, hevdan dikin. Tu ji bîrkarî gelekî hez dikî. Hemed wexta te çê dibistanê? Temenê te çi qas bû tu çûyî dibistanê? Temenê min heft bû. Heft salî bûyî? Te hingayê bû refayekê ne? Tu neçû pêş dibistan? Yekcar. Em wexta mane berî yek herê refa yekê yek çê di pêş dibistanê ne? Tu neçûyî? Yani na neçûm. Tu neçûyî? Erê cê hatî bû ji we re tu fewren çûye yekê ne? Hevjî ji te re. Em ji xwe lîstikekê bileyzin? Yekî re bi bileyzê? Ez. Di kes re bi. Me hebûn re bi bileyzin. Kana xam Himrî û Delalî re. Meş. Zanî me kîjan lîstikê bileyzin? Ji xwe vê lîstikê bileyzin. Me pêşbirkekê di navbera we de çêkin. Tamam mı? Hûn vê lîstikê nas dikin? Ev. Çawa nas dikin? Ka wer li vê derê Himrî? Em ên hava bela kin û me bijmêrin. Bê hûn zû xilas kir. Bes wer vê derê bisekine. Ê ku zû xilas kir ew serketî tamam. Ew jê hatî gilikî. İşte bela kir vê derê. Lê gerek hûn jî navê hevalê xwe bakin ji bo ew jî zû xilas kine. Bê. Wer vir de Himrî, wer vir de. Tamam. Niha me bi hev re bijmêrin û nê dest pê kin ne? Yek, du, sê. De dest pê kin. Ev şaş e Himrî, ev şaş e, ev şaş e. Her yek xwe bêne, bêne, bêne. De Delal de. Ev jî şaş. Ê te şaş in Himrî. Kî bi ser ket wê derê? Delal bi ser ket her bijî ji te re. Çepkeke ji Delal re girt. Kar tişt nabe de. Rast kim bi hev re? Hûn renga zanin? Kam bi hev re renga bêjin. Ev reng çi ye dawî? Yê dî? Ê dî? Min jî bêjin dê. Ev? Ev? Ev çi? Ev jî şîn e ne? Ev? Her bijî. Zehri. Şîn. Ew kadın. Ev? Kes. Kî ji we zanê çîroka bêjê? Hemed zanê çîroka bêjê. Wilo hemûka got Hemed qey Hemed ji we çîroka dibêje carê? Ê nexwe niha em Hemed ji me çîrokekê jî bêjin ne? Dê. Ji te vê bigirim. Min hez çîroka dikin? Ez jî pir ji we hez dikim. Dê bi ka ji me bêje. Erê li vê derê mişk çima şêr mişk nexwar? Di rojekê de hat û şêr mişk jî alîkariya şêr kirine. Ji ber vê yekê divê em jî tim alîkariyê bi hevalê xwe re bikin, ji bo ew jî alîkariya min li me vegerê. Ne wisa? Tamam her bijî ji te re. Çiqekê jê re bide. Anha me got wexta werzeyekê xilas dibe divê divê werzê de ama tiştek divê navberê de heye navberek heye ne? Te mesela ji bo şagird xwe mirtah kin ji xwe re derkevin. Hûn divê navberê de çûna ku derê? Hinek ji we diçine gunda? Hûn naçin gunda. Ê hûn divê navberê ji xwe re nederketin? Belê carna em çin mala xaltike xwe carna em çin mala apê xwe. Carna em çin mala xaltike xwe carna em çin mala apê xwe em dilîzin em dikeyifin. Erê ne? Bes hûn wêneyê xwe jî qut dikin yan mesela hûn carna ji xwe re dixwînin? Na em carna ji xwe re dixwînin. Hûn carna ji xwe re dixwînin divê em qut nekin. Ey çûna ku derê kamerên cem te keçika xweşik. Tu ne derketî ji malê? Belê. Tu derketî? Tu çûyî ku derê? Carna ku dinya xweş bûm çûm çolê. Min çûna çolê. Xweş e min ji xwe re çolê dileyzin e. Min çi bi gelkî çolê dileyzin? Em topê dilîsin pûlata. Aa xweş e ev nakê. Min pûlê çawa dileyzin ez nizanim. Em em me ferîq çê dikir em dilîstin. Erê ev lîstik çawa tê lîstin? Ey wê wê bikeve nêvî wê dol teref bin wê bavê topê bavêjin. Wê topê bavêjin wan e. Û tu Codî? Tu derketî ji xwe re? Navbera dibistanê de hûn derketin? Ji xwe re dileyîzî carê? Tu kî di kolanê xwe de dileyîzin? Wexta hûn mal bin tu kî dileyîzin? Ez û xwe xwe. Tu xwe xwe dileyîzin. Tamam her bijîm. Hemrîn tê? Tu derketî di çika dibistanê de? Navbera dibistanê de. Derketî ku derê? Derketim mala metka xwe wan dere. Tu çû mala metka xwe wan dere. Zarokê metka te hene? Tu bar dileyîzî ji xwe re carê. Xweş wexta wexta zarokê metkeyekî an peyekî hebin Em ji xwe dilîzin ca xweş e. Xweş e gelekî xweş e. Tamam. Hemed tê? Derketî? Tu çûyî ku derê? Em diçin çolê. Tu çûyî çolê? Çima te me jî bi xwe nebire çolê? Vê carê min ji te bixeyîdin ha divê tu ben jî bi xwe bo çolê ne? Tu naçî mala niha hemka gum çine mala me dikê xwe apê xwe. Çikî daxil? Em çine mala kalkê xwe. Çi mala kalkê xwe? Mala kalkê te mezin e? Xweş e? Tu hejva dikê? Gelekî hejva dikê li hinekî? Gelekî. Gelekî gelekî. Gelekî. Her bijî ji te re. Hûn dibistana xwe de gelekî jê hatî yan hinekî? Gelekî jî her. Hûn hez dibistanê dikin? Sibeha wexta hûn diçine dibistanê kî we şiyar dike ji xew? Diya me. Diya we şiyar dike. Neyse divê em hez dayika xwe gelekî bikin ne ji ber ku sibeha ji bo me dirabe û me şiyar dike. Em diçine dibistana xwe jî ne. Hevalê we yê dibistanê çend in? Ket Cemhûrî. Ême hevalê me yê dibistanê 14 ne. 14 de hevalê te ne. Maşallah. Dubare dileyîzî carê. Erê. Hejwa dike? E. Gelekî hejwa dike. Erê. Herî bijî ji te re. Tamam wexta mesela tu naçî dibistanê yan hinek ji wan nayêne dibistanê wane ji we diçin ne? Tu hevalê xwe alîkariya hev dikin? Min alîkariya hev jî dikin ne? Herî bijî ji te re. Em werin cem te Cudî. Hemrîn got hevalê min 14 ne. Hevalê gelek in ne? Ê te jî 14 ne wele hina? Na. Ê te çend in? 11 ne. 11 ne. Sê hevalê Hemrîn jê te bêhtir in. Em ê sê hevalê Hemrîn jî dine te, bire bine hevalê te jî ji bo yê te jî bûye 14. Tamam? Tu jî bi hevalê xwe re dileyîzî? Min çi lîstika dileyîzî? Em carê Pulata tu bacî me dileyîzin. Min çi dileyîzin? Pulata. Pulata a şikir jî Pulata zanan dileyîzin. Tu şikir bi hev re dileyîzin carê? Dileyîzin. Carê ez û xwe wên. Her bijî ji we re. Werin cem te şikir. Ê te çend? Ême 14 ne. 14 ne ê te ji wekê Himrîn. Tu Himrîn heval in? Nexwe hevalê we jî wê demê yek in ne? Tamam. Tu ji we hez dikî? Em derdikevin fursa em ji xwe dilîzin. Xwe di navberê de hûn derdikevin dilîzin ne? Her bijî ji we re. Wey. Bela. Hevalê te got 14 û Cûdî got hevalê min 11 ne me got mêh sê hevalê Himrîn dinê de ji bo ew jî bûne 14. Û Delal jî got 14 ne? Êta. Êm êm deh bûn yek çû ma neh. Aa ew yek çû ku? Çû çû Hesekê. Çû Hesekê. Ê ma hûn bi hev re naştixilin carê? Belê. Bi hev re diştixilin ne? Erê ji ber ku çiqa min ji hevalê xwe dûr bin jî em dikarin bi war biştixilin ji ber ku min ji wan hez dikim gelkî ne? Ti cano? Hemed. Na Mirîn got deh hevalên bûn yek çû. Hevalê te jî çûne yan na? Na na ta ta hevalê min ji hevalekî tenê çûye em sê sê hevalê tenê ne. Sê hevalê te tenê ne? Hevalekî min çû ma du hevalê. Ma du va hevalekî te jî çû te got hevalê min neçûye. Hevalê te û Delal çûne. Çûne ku derê hevalê te? Hevalê min nema tê medresê. Nema tê medresê çima? Bêje. Ê ma tu nabêjî be. Şara ye. Şara ye. Çi ne baş e ne? Bes ême jî dibim herin dibistanê ji bo em nebine şara ne? Nizanê tiştekî ne? Na ne seqitiye bes elewetî jî gelek bû dihat hingî xaybî çêbûn û ji medresê direviya mica baste çikê çêbû. Ama divê em negihine va hevalê wilo ne? Ji ber ne heval ne ne baş divê em negihine yan em weke xwe em wa jî weke xwe baş em bêjin de ev tişt çênabe divê tu werî dibistana xwe. Gurgek sefa me dê na ne sefa me dê sefa şeşa ye Ca navî cûd ye ew jî biya mamoste nake. Biya mamoste nake. Ê mam nabêjin de biya mamoste ke. Belê. Bêjin de biya mamosta xwe ke. Erê. Erê ji ber ku ew em neçin dibistanê min nizanin tiştekî ne? Erê. Ê ka bê min ê navê hevalê xwe ji me re bêjin yan na? E. Ka ji me re bêjin. Ê Şîlan, Zêrîn û Rosil çi dîjî? Tu ya gelekî hicet kî kîjan e? Agirê gelekî hêjê dikim zêrîn. Zêrîn e. Hey bijî ji te re. Tu zêrîn gelekî bi hev re nim bi hev re ji xwe dileyîzin. Tamam e. Min malê we nêzîkî hev in yan min tenê dibistanê hev dibînin? Na, em tenê dibistanê hev dibînin. Min tenê dibistanê li hev dibînin. Û Cûdî tê? Ê me hevalê me. Cûdî û Mihemed e û Salar û Sîmar e û Elîcan û Ê gelekî gelekî wilo. Ê gelekî cûdî ye. Cûd ew weke navê te ji ber li tu hece dike wele na. Bi na. Weke navê te ye ew jî. Navê her du kayeke. Tu jî tu hevalê te nêzîkî dibistana we ye? Yan jî nêzîkî te malê ye? Na. Na çi na? Ne nêzîkî dibistana me. Nêzîkî te Biçkî dibistana me dûrtir e. Erê yanî cem te mala îneke cem te ye? Na nav hara de ye. Nav hara de ye tamam. Tê şikir. Hê hevalê min arî de arînin henavê wek hev e û hêvî marî erê ev rojava. Tu gelekî hej kîjan dikî? Arîn. Hej arîn. Kîjan arîn ji wan nakî? Yek dirêj û yek kin e. Dirêj ne ya dirêj. Hej ya dirêj dikî? Tamam. Her du tişbine hev yan na her du arî? Naşibine hev. Tamam. Te delal. Ez hevalan yek spêla yek rosîne dike çikin. A herî ez gelekî hijê dikime spêla. Spêla. Çi navekî ecêb e ya. Gelekî gelekî hijê dikî. Gelekî gelekî. Ha, mala wê nakî nêzîkî wê ya? Carna ew tê cem carna ez têm cem bes dûr e malayê. Malayê dûr e. Ma tu bi tenê diçê cemê? Dayika te ew Carê wextê sûka pêncşemê malayê nêzîk e ez çim cemê. Tu çê cemê. Tu dayika xwe bi hev re çi? Na. Ez Erê dayika te çê sûk e? Tu jî çê cemê tamam. Erê ji bo min tenê neçin ji ber şekî ne baş im tenê herim deverke dûr. Tu Mihemed? Hevalê te? Navê hevalê bî Pêlan û yekî Wîs be. Gelekî nav hevalê xwe de hiş kî dikî? Pêlan. Hiş pêlan dikî. Tu pêlan bi hev re dileyîzin? Ji ber wê dihije dikin ne? Hevalê gelekî mer dileyîzin em bar em hejwatin gelekî ne? Her bijî ji we re. Niha kî leyîst Himrîn û Delal bû. Em ê Hemed û Cûdî rakin. Rap. Rap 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 ji xwe lîstikekê bileyîzin. Min vê lîstikê bileyîzin. Kîjanê dixwazin? Tê vê xwaze kawar. Hûn vê lîstikê nas dikin? Wer Cûdî vir. Wer vir bisekine. Tamam. Vê derê. Wer Cûdî rabe ser xwe. Raje silka xwe. Vê derê. Tamam. Hûn ê rajin her yek ku tibekê divê hûn derbasî wê silkê bikin. Ê ku gelekî tibî nake çêbûn ew ê bi ser keve. Tamam. Bes bisekin divê em bijimêrin. Nê buare bijimêrin? Hemed me got bisekine. Em ê bijimêrin piştre. De. Yek, do, sê. Cûdî, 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 Hemed, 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 Cûdî, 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 Mihemed, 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 Cûdî, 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 Hemed, Hemed, Cûdî, Hemed. Oha, her bijî. Ya dawî Cûdî çêkir. Cûdî çend xistine de? Tenê yek ne? Bes bi ser ket. Her bijî ji te re. Niha Mihemed ji me re çîrokek got. Wê kî ji me re stranekê bêjê bêje? Kî strana hez dike? Ha hemû ne bêjin. Min kîjan stranê zanî bêjin? Min jî zanî be stranê bêjin. Kam hemû bi hev re bêjin da. Min jî pêr bêjin. Bêxem û rewş e, şêrîn û xweş e, zimanê kurdî bêxweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e, zimanê kurdî bêxweş awaz e, latîf û naz e, zimanê kurdî. Tamam, her bijî ji we re. Gelkî strana we xweş bû. Ji xwe zarok no jî îro min gihane dawiya xeleka xwe. Heyanî xelekeke nû min di xêr û xweşî de. Kem zaroka re bijim bay. Dê, ji we re bijim bay.